سلاف تنه 5 روجمانه ji bo got dengder li Amerîka serokek nû hilbijêrin. Di van rojên mayî de her du berbijarên komarî û demokrat hewlên dawî dikin ji bo misûgerkirina bêtir dengan. Bi taybet li wilayetên ku hîn di erênayê de ne. Berbijarê komarî û serokêberê Donald Trump roja çarşemê berê xwe da bajarê Green Bay li wilayeta Wisconsin ku yek ji heft wilayetên girîng di hilbijartinên pêncê mijdarê de ye. Li wir, Trump bi yelekekî karkeran ji firokeya xwe da ket û li kamyoneke gilêşan swar bû. Berbijarê komarî ev tevger kir piştî axaftineke serokê Amerîkî Joe Biden ku gotibû alîgirên Trump gilêşin. Ew peyva Biden bersiv bû hember axaftineke komêdiyakarekî li mîtîngeke Trump li New Yorkê ku gotibû herêma Porto Rico ya girêdayê Amerîka giravek ji çopê ye. Piştî wê axaftinê Biden li ser malpera X zelalkirinek belav kir têde got ku mebesta wî tenê diyarkirina axaftina kîndar ku li mîtînga Trump ya New Yorkê hatibû kirin. Trump li Green Bay rexne li axaftina Biden kir û her wiha dev avê tevrika xwe Kamala Harris. Wî got ew nikarin bi milyonan welatiyên Amerîkî wekû gilêş binav bikin. Tenê çend kîlometran dûrî komcivîna Trump, Harris li bajarê Madison derket pêş alîgirên xwe. Di gotarekê de cîgira serok got ku êdî dem hatiye Amerîka dawiyê li ser dema Trump bîne û berê xwe bide sibarojê. Harris her wiha got ku vegera Trump ji bo koşka spî metirsiye ser sibaroj û demokrasiya Amerîkayê. Berî ku here Wisconsin, Harris li vir li Washingtona paytext mîtîngeke girseyî li dar xist ku wekû gotara wê ya mezin ya herî dawî berî hilbijartinê hate hejmartin. Di axaftina xwe de berbijara demokrat got ku dengdana pêncê mijdarê derfeteke ji bo welatiyên Amerîkî ku biryareke bistînin têde bandor li jiyana wan û ya malbatên wan bi awayekî rasterast dê hebe. Harris diyar kir ku ev hilbijartin ne di navbera du partiyan du berbijaran de ye. Lêbelê ew bijareyeke di navbera wekhevî û azadiya ji bo her kesî li aliyekî û bêserûberî û parçebûn li aliyekî din. Wekî her car wê dengê Amerîka nûçeyên herî dawî gav bi gav ji were li ser platform û malperên xwe yên beşê Kurdî parve bike.